Piştî ku Sevserokê KCK'ê Cemîl Bayik ji ber çalakiyên pkk yên salên 1990yan ji li Almanya çêbûbûn û ji Almanya lêborîn xwest û diyar kir ku çalakiyên bi wî rengî wê dubare nebin, hikûmeta Almanya eşkere kir ku navê pkk di lîsta terorê de dimîne û jê dernakeve. Parlamenterekî ser bi AK Partiyê AKP û Serokê Lijneya Mafên Mirovan ya Parlamentoya Tirkiyê bi navê Ayhan Sefer Üstün îro hikûmeta Almanya hişyar kir ku pkk ji lîsteya terorê dernexîne û diyar kir ku ev yek eger pêk were wê şaşîtiyeke mezin be. Berdevkekî Wezareta Navxwe ya Almanya îro li Berlînê diyar kir ku ew niha sedemekê, sebebekê ji bo guhertina helwesta xwe li hemberî PKK'ê nabînin. Lê ew hemû çalakiyên PKK'ê ji nêzîk ve dişopînin û Wezareta Navxwe ya Almanya bi hemû derdorên pêwendîdar re li ser PKK'ê di pêwendiyê de ye.